Bi dema roj avayê Kurdistanê îro 31 meha yekê 2026 dilbixwîndara me bulteneke taybet bi roj avayê Kurdistanê ji we re pêşkêş dikim. Îro çi girîng hebû li Ewropa? Tiştê herî girîng li Ewropa îro xwepêşandana ji bo roj avayê Kurdistanê bû. Li Almanê çêbû, li Bonê çêbû. Yek ji mezintirîn xwepêşandanên piştgiriya roj avayê Kurdistanê bû. Ji hemû perçeyên Kurdistanê, Ewropî jî di nav de çûne Bonê û hemûan bi hev re ji bo ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê mafê xwe bi dest xwe ve bînin, êrişên ku li hember wan têne kirin, dihatine kirin rawestin û êdî helwesta xwe nîşan dan û gotin, Em hemû ji bo Rojavayê Kurdistanê ne. Alên Kurdî hatin bilindkirin, alên YPG û YPJ'ê hatin bilindkirin, alên şervanan in û peyama Serok Barzanî hate pêşkêşkirin. Peyama Serok Barzanî ji aliyê Şîfa Barzanî ve hate pêşkêşkirin, serpereştiyarê Konfederasyona Revenda Kurdistanî. Dibe ku hûn meraq bikin, di vê peyama xwe de Serok Barzanî Çi got temaşevanê hêja? Got, Axa Kurdistanê bi neheqî hatiye perçekirin, gelê Kurdistanê tu carî îradeya xwe ji dest nedaye. Serok Mesûd Barzanî her wiha got, Divê her Kurdek piştgiriyê bide Kurdên Rojavayê Kurdistanê, divê civaka navdewletî bi berpirsyariya xwe bîne cih. Her wiha got, Divê mirovahî parêzerê Kurdistanê be. Got, Gelê Kurd neteweyek e û çarenivîsa gelê Kurd hevbeş e. Qedera wan yek e got. Serok Barzanî her wiha eşkere kir ku Kurdbûn di ser hemû îdeolojiyan re ye. Ev heye gelekî girîng e. Di xwepêşandana de bang Serok Barzanî bang li xelkê kir, got, Di xwepêşandana de pabendî yasa û rêbazan bin. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên bajarê Bonê ne. Min gelekî hez dikir li wê derê bim. Hunermendên Kurd jî beşdar bûn. Hejmareke mezin ji hunermendan tê de hazir bûne. Tiştê ku ez niha li ser stêjê dibînim xelk e. Hunermendên Kurd yên naskirî Şivan Perwer e, Xêro Ebbas e, evana her du bi hev re derketine ser sahnê, her du jî hunermendên Kurd yên hezkirî ne. Koma folklorê heye, koma Efrînê ye, ez cil û bergên wan de texmîn dikim ku koma Efrînê ye. Hunermend Şivan Perwer û Xêro Ebbas û dibînin Akif Hesen pêşwaziya Şivan Perwer dike, Şivan û spasiya Xêro Ebbas dike. Dîmenên zindî ne ji bajarê Bonê ji we re têne pêşkêşkirin. Ev xwepêşandan xwepêşandaneke taybet e bi piştgiriya Roj Avayê Kurdistanê. Dîmenên zindî ne temaşevanên hêja. Min got ne tenê Kurd di vê xwepêşandanê de beşdar bûne. Ewropî jî tê de beşdar bûne û siyasetmedarên Alman di vê xwepêşandanê de axaftinên xwe pêşkêş kirin û piştgiriya xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê û gelê Kurd anîne ziman. Hinekî li van dîmenan temaşe bikin lê ka em berî dîmenên din bibînin em li axaftina Serok Mesûd Barzanî guhdarî bikin. Nûke gelê me li Rojavayê Kurdistanê tûşî hereşeka nû û barûdoxekî aloz û metirsîdar hatîne. Erkê nîştîmanî û neteweyî her Kurdistaniyekî ye ku piştîvanî xwişk û birayên me li Rojavayê Kurdistanê bibin. Denga hewe. Denga her yek li we karîgeriya hey li ser moral û xweragiriya gelê gelê Kurdistanê û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê. Peyamîk je bo xelkê cîhanê bo hindê ku piştgîriyê li daxwaza mafê rewayên xwişk û birayên me bikin. Erkê komelgeha nêvdewletî û welatên Rojavayê ye ku şol bi perbirsatiya xwe bikin û rêkê neden Nehametî û êş gelê me dubare bibê teve. Li şerê DAIŞ de Li şerê DAIŞ de Kurd parêzerên mirovatiyê bûn. Nûke jî pêwîst e mirovayetî parêzerê Kurdistanê bin. Amadebûyên ezîz, Kurdistaniyên xoştevî, xwepêşandan û girvebûn û kombûna we. Nîşanekê rûn yê hevdengiya neteweyî ya di nêvbera Kurdistaniyên li derveyê welat e. Vê çendê nîşê dide ku ciyawaziyên sinûrî û bîrûrayên siyasî neşên peywendiyên dîrokî û neteweyî di navbera me de lawaz û bihêz bikin. Em yek neteweyîn û me yek dîroka hey û yek pêşeroja hey. Di xweşî û nexweşiyên hevdu de pişikdar în. Kurdbûna me li serveyê her aydolojiyekê ye. Nama aştî û pêkevejiyanê ye, nek bi tenê bo gelê me, belkî bo gelên deverê û temamê cîhanê. Ez spasiya êk bi êkên we yên ezîz û rêxerên vê girbûnevê û Federasyonê Revenda Kurdistanî dikem. Spasiya hemî hemî Kurdistaniyên derveyê welat dikem ku li rojên berî de bi hîmmet û hemaseka zûr ve palpiştên xwişk û birayên xwe li Rojava bûne. Destxweşiyê li we dikem. Her eve ye ewa ku li we tête çaverêkirin. Pêwîst e ev piştîvanî kirin û ev piştîvanî kirin di çarçûbê şêwazên aştiyane û rêkarên medenî her da her berdewam bin. Daxwaziya min ew e ku li kombûnên xwe de li merasim û xwepêşandanan de bi temamî pêgirî behayên berzên gelê me bin û pabend bin bi yasa û rêsayên evan welata ku hîn tê de dijîn. Bi hemî şiklan xwe li arîşe û girift û ajawê bi dûr bigirin. Peyama gelê Kurdistanê peyama aştî û mirovdostî û pêkevejiyanê ye. Her wesa lêre ez bi pêwîst dizanim ku daxwazî li hikûmetê hikûmeta Sûriya û hêzên Hesedê bikem ku li ser agirbesta nêvbera xwe de berdewam bin bo çaresarkirina arîşe û nakokiyên xwe pişt bi diyalog û lêktigehiştinê bibestin û bi çi şiklan rêke nedirêt ku girift ku girift û arîşên siyasî bibine Bibine hûkarê serhildana nakokî û arîşên neteweyî li nêvbera Kurd û Ereban de. Her wesa bo giheştin bi aştî û seqamgîrî pêwîst e dûmahiyê bi êşandina gelê Kurd û hewla tiwannevê û tiwanneva wan bihêndrê û li mafên siyasî. Mafên siyasî û medenî û nîştimaniyên gelê Kurd di destûrê de bihête gerentîkirin. Ev ê çendê dupat dikem ev e ku divêt em hemî. Xwe bi êkdî û rewatiya doza gelê xwe qayîm kein û divêt me hemiya umêd bi pêşeroja pêşerojeka geş bo gelê Kurdistanê hebî. Dîsan bi xêrhatina we dikem. Bi xêr. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, Mesûd Barzanî, 31 Kanûna dua 2026 ê. Erê ev peyama Serok Mesûd Barzanî bû ji bo xwepêşandana bajarê Bonê ku taybet bû bi piştgiriya Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Şîfa Barzanî ve hate pêşkêşkirin serpereştiyarê Konfederasyona Revenda Kurdistanî. Careke din em bi hev re bidin berê xwe bidin Bonê temaşevanê nêje Bon bajarê min e jî yanî ez bi salan li bajarê Bonê mame bêguman xelkê Bonê û xelkê Revenda Kurdistanî jî gelekî yanî helwesta wan gelekî baş e ev dîmenên zindî ne ji Almanya ji bajarê Bonê ji bo we tên pêşkêşkirin. Li wê derê ev xwepêşandan berdewam dike. Di vê xwepêşandanê de jî piştgiriyeke eşkere ji bo Rojavayê Kurdistanê tê de tên nîşandan. Slogan, pankêrt jî bi almanî, bi zimanê almanî hatine nivîsandin. Di wan pankêrtan de jî piştgiriya Rojavayê Kurdistanê jî tê xwestin û tê de diyar dibe. Di vê xwepêşandanê Akif Hesen diaxive. Lê ez ji bîr nakim hevalên min li vir in, we Smaîl Derwîş e, hevalên me yên dîtir in ez nika navê wan teva bêjim, lê bi rastî jî kêlî kêlî di kêleka min de bûn. 24 saetan me kar dikir ji bo dilê me bi dilê we re lê bide. De baş e, dîsa lê em ê bi hev re slogana dawiyê vavêjin û em ê xatirê xwe ez weke Akîf Hesen xatirê xwe ji we bixwazim, rojên me bi we re hîn gelek hene, hîn gelek hene. Rojava ye Rojhilat. Rojavayê Rojhilat Kurdistanê yek welat. Bêje. Yeke yeke yeke. Gelê Kurd yeke. Yeke yeke yeke. Gelê Kurd yeke. Dirûşmeya ku niha di nava Kurdan de bêhtir tê naskirin, Rojava Rojhilat, Kurdistan yek welat û yeke yeke gelê Kurd yek e. Ev sloganên naskirî ne di vê dema dawî de di nava Kurdan de têne bilindkirin. Ev xwepêşandan bû dawiya wê hat yanî. Akif Hesen bû belê. Yek ji yanî berpirsê vê xwepêşandanê de bû, xwepêşandanê bû, koordîne kir ev, amade kir û û edî saet yek dest pê kir heta vê saetê xwepêşandan berdewam dike û edî dawî lê tê. Wekû pêşkeşkarek ji kanala Kurdistan TV, Kurdistan TV jî li gel me îro zindî bi zindî ji saet 12 me dest pê kiriye heta niha wekû tîmek Kurdistan TV spasiya wan jî dikim û her wiha spasiya her yanî kanaleke ragihandinê ya Kurdistanî. Çimanên hêja peyamnêrê Rûdawê Zinar Şîno di nava xwepêşandanê de aslayfek amade kiriye. Ka em lê temaşe bikin. Her çend rêkeftin di navbera hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û desthilatdarên nû yên Şamê hatibe kirin jî lê dîsan Kurdên diyasporayê biryar daye ku ew cadde û park û cihên giştî yên bajarên mezin ên van welatan çûl nakin ji bo piştgirîkirina Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û ji bo pirsa Kurdî li sertaserî Kurdistanê. Di nav xwepêşanderên Kurdan de yên ku niha li Bonê dihête encamdan, xelkê ji sertaserî Kurdistanê heye. Ev her du ye mam û birazî, her du ji Rojavayê Kurdistanê ne. Ez pêşî dixwazim bizanim hûn ji ku dera Rojavayê Kurdistanê? Ez ji bajarê Dêrikê me. Ez ji Rojavayê Çend sal e hûn li vê derê? Ev 11 sal em hatin. Hûn hûn çi dixwazin ji Rojavayê Kurdistanê re çê bibîtin? Ev rêkeftina hatiye kirin bes e yan kêm e? Na ev rêkeftina hatî niha ev yê niha tişta deynayîn cem me em dixwazin kêm e em dixwazin wek Kurdistanê lê werin. Federaliyet. Federaliyet bê. Em bajarê xwe bi xwe pêş de bidin, îdare bikin, em pêş de bidin, em em xwe îdara bajarê xwe bikin. Çiku ev ev niha ev sîstema Sûrî ava Ehmed Şerî deynayî hemî irhabî ne. Yanî me em tehemula va tişta nakin û em teqebula va tişta nakin. Em em ka Kurd em miletekî musalim in, em silmê digerin, em ti ca me axiftina me daîma em şer nagerin. Em bes hîfazê ser xaka xwe dikin, erdê xwe dikin em. Bes ew dixwazin daymen ew şer ew yê me em de ka rojekî bêje min yekî Kurd ino meselen tedarî li miletekî em Kurd em heftî heştî milyon in ka meselen bêje te dewleteka insan 700 hezar dewlet 700 hezar insan in dewleta çima dewleta me nîne. Em jî em dixwazin dewleteka me hebe, em jî serkeftin bê, paspora me ya Kurdî hebe. Em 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 tişteka holê dixwazin. Ez spasiya te dikim. Em em tu tu bar dikey ku Ewropiya û Amerîka vê carê jî xiyanet li Kurdan kir? Ez dibêjim dîsa xiyanet çî bo modo de bes em nizanin çawa bê. Ji Kurd divê çi bikin? Taybetî li vêrê, li Ewropa, ji bo baştir alîkariya Kurdan Rojavayê Kurdistanê. Em dixwazin hemû derkevin bimeşin, muzaharatê xwe nesekinînin ji bo hemû bizanin ino em Kurd hemî yek in. Ez gelek spasiya te dikim. Apo te ku tu ji var tu yî? Belê ez var. Çend sal e li vê derê tû? Ez û pênc salê min e li vê dera me ez. Li li gorî tecrûbeya te û emrê te derbas kirî. Vê carê jî Emrîkiya xiyanet li Kurda kir. Ez derheqê Amerîkiyana de û ez nabêjim yanê xiyanet kirine. Xiyanet nekirine. De hema hinek tiştê şertê ku di dinyayê de car heye îcab dike yanê. Û daxwaziya min ji gelê Kurd re, ji gelê Kurdê Ewropayê re û çar perçê Kurdistanê, çar perçe nîne, em dibê çar perçe Kurdistan yek e, sînora dijmin xistiye navê, ji birayê xwe re bêjim. Bira bi navê Kurd û Kurdistanê bi ala rengîn û. Dewamlî bi timî bike hatin meş û mitînga û Newroza bira bi ala Kurdistanê werin. Bi rengî a partiya bira neynê. Daxwaziya min ev e û ez selamê xwe ji vê dera hetanê Kurdistanê, çar percê Kurdistanê re kek Mesûd Berzanî re şîrim, kek Nêçîrvan Berzanî re şîrim. Yanê ku tişta ku îro ji Kurdistanê, ji Kurdistana Rojava re kirin û yanê em pê pir serbilind in û ez ji Kurdistana Rojava re jî banga min ev e bira bibin yek, yek nav yek deng. Bira ji gelê Kurd re bira bi rastî bi Kurdistanî bixebitin û ez ev zerê Kurdan li wê derê serma dibirin, birçiya dibirin. Bes e, bes e gazî dinyayê Ewropayê dikin. Bes e em 70 milyon Kurd e, em ji dinyayê pirrî pirrî ji gelê dinyayê alemê pirtir e, em çima bê dewlet in. Bes e bira Kurd bibin yek, bi yek navekî, bi yek dengekî dengê xwe deynin bibin dewlet. Ez spas dikim ji we re, ji kanala Rûdevê re her bijî gelê Kurd Kurdistan. Daxwaziya me ev e. Kurd Kurd hîn hîn hêsira dirijin ji bo ku bibin yek. Li Ewropa helwesta Kurdan baş bû yan divê baştir kar bikin? Bi rastî jî yanê helwesta Kurda di Ewropayê de yanê gelekî baş kar û xebatê xwe dikin. Ez bi xwe şexsê xwe ev kekê min e. Ha, em ji Vartoyê ne, kekê min e. Ev 44 sal e ez şexsê xwe li vira Ewropayê me. Ev 44 sal e em ji bo Kurd û Kurdistanê xebat dikin. Xebata me her pêş tere. Ev îro kar û ev amedayiya vê dera jî ez bi xwe Di Konfederasyona Revenda Kurd a di ya kar û xebatê de cibicî girtiye, di komîta wî de me. Yanê ev ya Revenda Kurd amade kiriye. Tişta ku en girîng îro ji bona me Kek Mesûd Berzanî, Nêçîrvan Berzanî lobîkî gelekî baş di dinyayê de kirin ku. Kurda ew kar kiriye li vê derê. Wî kesê weke te dostê Kurda çêbûne bi rêya Kurdên li vê derê dijîn. Tabîkî, tabîkî çêbûne. Yanî gelekî kar û xebatê ku hatine. Dengê we zêde bilind nebû ji bo Rojava. Dengê, dengê welatên Ewropa zêde bilind nebû ji bo Rojava. Bilind bûye elbette. Yanî di vî nava vî heftekî de tu bawer bikî yanî bajarê ku ez jê têmê Du cara meş kirin. Sadece bajar ez jê têmê. Heme Lê parlamentar, wezareta derve, serokên hikûmeta direng axiftin. Em bêjin em bêjin parlamentera Ewropayê yahut da ya Almanyayê ew hinekî wan mesela gelek tiştê baş gotin. Jê yê yek mesela navî anha nayê bîra min ewî got got divê Rojava wekî Roj Başûrê Kurdistanê Statûya wan wisa be. Yanî evana karê baş in, wana karê gelekî baş in. Ez spasiya te dikim. Spasiya te jî dikim. Lobiya kekê Neçîrvan Berzanî û kek Mesûd, Serok Mesûd Berzanî gelek baş bû di dinê de yanî. Deng da. Spas ji we re. Ev ew yekgirtina Kurda bûye ya ku di dema derbasbûyî de ku dilê Kurdên diyasporayê jî zêde pê xweş bûye ku Kurd Li ser pirsa Rojava, piştgirîkirina Kurdên Rojavayê Kurdistanê yekdeng bûyne. Lewma Kurd li vê derê jî gelek pê dilxweş. Diçim Kobanê temaşevanên hêja, diçim Kobanê. Li Kobanê hûn dizanin hîn jî dorpêç heye. Kobanê hîn jî ne azad e. Her çar aliyên Kobanê girtî ne. Ne tiştek derbasî Kobanê dibe, ne jî ji Kobanê tiştek derbasî derve dibe. Nan tune yanî krîzeke bi rastî. Li vê derê min li hemberî vê ekranê gelek caran gotiye. Nan tune, derman tune, xwarin, vexwarin, kehrebe, înternet yanî milet perîşan bûye. Di vê rêkeftina di navbera HSD û Şamê de behsa Kobanê hatiye kirin lê hêvî dikim zû ev pirsgirêkên Kobanê bêne çareserkirin. Meselen camêrekî welatiyekî ji Kobanê vîdeoyeke firinekê ji me re şandiye. Lê bibînin bi rastî dilê mirov dişewite. Bi sedan xelk ketine dorê, ji xwe re lê binêrin, ketine dorê, ev Kobanê ye, ketine dora bidestxistina rebteyek nan. Hesab bikin ji xwe re. Yanî li Kobanê firinek kar dike nêzîkî nîv milyonek kes êdî li wî welatî, li wî bajarî, li wê herêmê dijîn, xelkê gundan jî çûne li Kobanê bi cî bûne, nam dest wan nakeve. Yanî ev ev krîzeke gelekî cidî ye. Bi rastî hêvî dikim çareseriyek jê re were dîtin.